Di demeke gelekî nêzîk de wê Kongreya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûrî ENKS were çêkirin. Kengî ye? Heta niha ne diyar e lê nêzîk e. Pêwîst bû Encûmena Kurdî berî niha yanî berî nêzîkî çar salan kongreya xwe saz kiriba lê ji ber gelek sedemên cuda çênebû. Kongre kengî çêdibe? Di kongreyê de wê çi biryar were standin? Wê çi guhertin tê de çêbibin? Xwîna ku di nava ENKS'ê de heye wê were tezekirin yan na? Encûmena Kurdî ENKS'ê wê biryara derketina ji îtîlafê bistîne ku gelek alî jê dixwazin yan wê nestîne yan jî wê mayîna xwe di nava îtîlafê de berdewam bike. Dîbeyteke me ya taybet heye. Em ê îro di vê dîbeytê de van mijaran behs bikin. ENKS'ê roja 26 Cotmeha 2011 li bajarê Qamişlo li Rojavayê Kurdistanê hate damezrandin. Niha li ser lidarxistina çaremîn kongreya xwe kar dike. Berî niha sê kongre hatine sazkirin. Ji bo beşdarbûna di kongreyê de nûnerên encûmenên xwecihî û kesayetiyên serbixwe jî hatine hilbijartin. Niha 16 partiyên siyasî û encûmena Êzidiyan û kesên serbixwe endamên ENKS'ê ne. Her wiha 51% kes ji beşdarên kongreyê kesên serbixwe ne. 49 beşdar jî nûnerên partiyên siyasî ne. Kesên serbixwe bi riya encûmenên xwecihî hatine hilbijartin, ew jî 18 encûmen in. Min got em ê dîbeyteke taybet li ser meseleya ENKS'ê çêbikin. Mîvanên me hene, mîvanên min kî ne? Doktor Kawa Ezîzî, Serokê Nûnertiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê. Her wiha Ednan Murad, Parêzer û kesayetiya Efrînî. Ji Almanya ji stûdyoya me ya Almanya ji Dusseldorfê Şepal Îbrahîm çalakvan wê bi rêya satelîtê li gel min bin. Her sê mîvanên min jî bi xêr hatin. Ji Doktor Kawa Ezîzî dest pê dikim. Doktor Kawa kengî kongre çêdibe? Êvar baş. Baştir. Bi rastî kongir li amadebûn de ye. Yanî roj bi roj ew karê pêwîst bo amadekirina kongir têne bicîkirin. Dua roj duê yanî do civîna partiyên siyasî bû. Çend rojekî dî emanê amê jî civîna xwe çêdike. Li wê civînê de biryar bidin roja bestandina kongir. Yanî Texmînî dikarî dikarim bizanibim kengî ye mesela? Walla ji em bêjin di dimlê 10 roj 15 roj dibe ku bibe. Li ku çê dibe? Li Qamişlo. Li Qamişlo çê dibe. Baş e. Ev ji bo ku em bizanibin li ku çê dibe û kengî çê dibe, guhertinên çaverêkirî çi ne di kongreyê de? Bi rastî jî em bêjin yanî ene kesê ku bixwaze nexwaze li ser milê wê barek giran. Lê ew şert û mercê ku ENKS'ê tê de jiyan kir bi rastî jî şert û mercekî zor giran bûn, zor nexweş bûn. Ji ber vê yekê bi rastî jî gelek reform yanî islahat pêwîst in, bernamecek nû be, alemek hêviyek danî ser ENKS'ê dibê ku bi rastî ew kongirmen yanî ew kesê ku amade in li wî kongirî ê amadekar in, endamê wî kongirî Yanî ku bi bernameceke nû derkevin, dilê xelkê xweş bikin û û xwe ciyê wan berê di dilê xelkê de ye, ciyê xwe tesbît bikin yanî weke qewareyekî siyasî, omîdekî netewî ku çareseriyekî mişkila kurdî li Sûriye be li ser riya ENKS'ê. Reform te got Doktor Kawa. Çi reform yanî ku pêwîst e bên kirin? Belê. Berî her tiştî ENKS'ê pêwîst e ku karê xwe dabeş bike. Yanî dabeşkirina kar. Ne em bêjin beryarê ENKS'ê têkeve destê çend kesan, çend şexsan. Ew nuqtak. Nuqta di Ew heye yanî? Di nava encûmenê de ew tişta heye? Bi îtîbar ew 5 sal kongir çênebûye û Efrîn hate dagirkirin, muşkilên Kobanî çêbûn. Yanî gelek problem li ser hev kom bûn. Çareser nebûn. Ev kongir divê gova çareser bike yanî. Yani gelek menatiq dûr ketin, em bêjin gelek heval dûr dûr ketin hinek insîhab bûn, gelek meşakil çêbûn evane dibê ku werin çareser kirin. Nuqta di dua dibê ku dezgehê xwe çêbike. Yani ev ENKS'ê hacetî muesesata ye. Ew muesesat jî divê ku bi îhtîmamekî pir baş bê dan ser wan ku karibe karûbarê xwe birêve bibe. A siyan jî yanî dibê ku karê enekesê ne mehsûr bi di dimnê çend kesê hizbî de. Yanî bi rastî gelek rewşenbîr û akademî û kesên zanayê me û çalakvanên me ku li dervî enekesê û li dervî ehzaban in, enekesê bive wek çadirek ku giştik bikevne bin bazikê enekesê û ku karibin xizmetekê ji qediya me re bikin ber ku bi rastî kek Dilbixwîn muşkila kurdî li Sûrî yanî eger em nebêjin têk çûbe lê li têkçûnê ye. Yanî esbabê têkçûnê jî yek jê ew koçberiya em ê karin bêjin koçberiya bi komel. Yanî ew kesê ku li Tirkî û li Kurdistanê jî û ê ku li welat yanî tu li kê bipirsî bes fikra hicre li ser wî de ye. Baş em ê werin ser van meselan. Biçim cem Ednan Mûrad ku kek Ednan bi xwe xelkê Efrînê ye, parêzer e. Kek Ednan hûn Efrînî ez bêjim yan jî Kobanî yên ku li derveyî herêma Cizîrê. Mesela gelek rexne têne kirin dibêjin di çerçeveya herêma Cizîrê de enekesê çalakiyên xwe dike. Hûn enekeseyeke çawa dixwazin? Encûmeneke çawa tê xwestin? Zor zor spas kek Dilbixwîn ji te re û ji mêvanê te re û her wiha ji guhdar û temaşevanên Rûdawê re. Berî her tiştî pîrozbahiyê li dayikbûna Serok Barzanî dikim û li gelê Kurdistanê dikim û damezrandina 76 saliya Belê kerem ke dengê te tê. 76 saliya damezrandina Partî Demokratî Kurdistan. Kek Dilbixwîn, ev eger em li ber diam de li ser encûmenê deng kin, ew ene kesê deng kin, ene kesê kêmkasiyê xwe pir in. Ji ber yek, kêmasî? Kêmasiyên sereke çi ne? Pêwîst e ew kêmasî di vê kongreyê de bêne çareserkirin. Tamam. Ji ber yek ev meselê menatiqiyê ew cografiyê Kurdistana Sûriyê nehatî bicikirin. Yanî muhemmeş bîne Efrînê tewr di bernamecê wan de tune ye. Di emanê li amê de kesî wan tune ye. Di lejnet eleqat de kesî wan tune ye. Di mumesîliyata de kesî wan tune ye. Wefdê wan tê vê derê hazirtiya kongir dikin, diçin cem cenabê serok telîmata bibînin yan şêwrikê pê bikin kesî Efrîn di nav wan de tune ye rewşa Efrînê Bêje ji xelkê re. Çiqas bibe wexta êşa Efrînê, êşa Kobanî ewa ewa bi xwe êşa xwe zanê. Çiqa yek evalê ciyê rêz û îhtîramê ye, ciyê sîqetê ye, ciyê her tiştkî ye lê nikanê wek Efrînî êşa Efrînê bibêje yanî. Bi rastî eva kêmkasiyak tewr mezin e yanî. Baweriya me ev tişt were çareserkirin, ev tişt cê re yanî va ev kongir were çêkirin yanî yan baweriya Efrîniya tê de bimîne ya wê çi kanibin te dît te ema di rapora xwe de got ev çend roj in li Cindrêsê ewa yek birin û berî wê û berî wê û girtin û dar birîn û her tiştek li Efrînê heye. Meclis Wetenî li Efrînê kok tune ye. Îro îro ana min bi Efrînê re şûr kir û elesas Kek Ehmed Hesen Mumesîlê Efrînê di îtîlafê de haja mu'temer tune, dibê mu'temerî çi, wê çawa çêbibe, wê li ku çêbibe, kengî birêve biçe. Yanî nûnerê Efrîn wê kî bê? Nûnerê Efrîn di vê kongreyê de Ama bi fermî nûnerê Efrînê heye, lê nûnerê Efrînê ne Ala esas, ala esas. Yani bi nav heye nûnerê Efrînê di nava encûmen ENKSê de? Ala esas, na ala esas nûner di nav ENKSê de na. Bes ala esas ino bikin nav îtîlaf, nûnerê Efrînê bikin nav îtîlaf. Êcar temam wexta îro encûmen şerîkê îtîlaf e. Çira mekteba xel Efrîn eşkere tune? Çira muwezefînê wan lê tune? Muesesaka wan lê tune? Çira ev kesê li Efrînê bibê nûnerê Efrînê em bibên bê hîmaye bê? Çira eskerek wê kanibê derbaz mekteba wî bibê lê dê û mektebê gî bişewtînê? Û kesek nikanibe deng ke. Ew camêr mekteba xwe tune, tiştik tune, însanek, şexsek e. Her wiha li Efrînê gotine tu nûnerê îtîlafê û li Efrînê. Ê temam wê çi bike? Yanî çi ji wî re lazim e divê Meclis Wetenî li ber va girêkna giya biskine. Belê. Eger evna gî bi sere nebin se Meclis Wetenî li Efrînê wê nemîne. Bi rastî wê nemîne. Ema encûmen di îtîlafê de yê, îtîlaf wê derê hukm dike. Yanî ev ev çima. Encûmen hesab ji îtîlafê naxwaze? Çima encûmen ji îtîlafê re nabêje em li Efrînê ne, xelk tên yan jî çekdar tên li Efrînê zilmên me dikin nahêlin em kar bikin? Aha. Heva ji kê tê xwestin? Ne ji ene kesê tê xwestin, ji nûnerê wan, ji elaqat tê xwestin, nûnerê wan di hundir îtîlaf de tê xwestin. Çira eger em şerîkê hev in û eger ev quwê eskerî bi navê Cêş el Wetenî tabea hikûmetê demkî ye, Wezaret Dîfa heye, çira hedikî ji van re dînanê her fesîlekî hepsek xwe heye, her fesîlekî qaîd ew qaîd ew ewa kul bil kul wek dibên hepsê xwe cuda heye, mehkemê xwe cuda heye, her tiştî xwe cuda heye. Çira meclîs li ber va tiştî naskinê û bi îtîlaf re va hesabî nake, çira nabe talema ez şerîkê te me, yanî ya ez şerîkê te me ez ê şeraketiya xwe bi cih bînim û herim li Efrînê mekteba xwe vekim û xelkê xwe îstîqbal bikim û ji bin wê zulm û zirê derxim ya jî ez ne di îtîlafê de. Okey. Yanî hebîna xwe di îtîlafê de ji ber çi ye? Pirseke girîng e divê em vê pirsê ji Doktor Kawa Ezîzî bikin. Diçim Almanya Şepal gel min e. Şepal hûn tevgereke ciwan bûn, hûn gelekî çalak bûn, di nava ENKSê de jî demen Di demekê de tevgerên ciwanan hebûn, dengê wan hebû, gotina wan hebû. Di van demên dawê de ez bi xwe nabîsim mesela dengê ciwanan. Li gor nerîna te di vî warî de divê di nava encûmena kurdî de di vê kongra li pêş de çi çê bibe? Çi were guhertin? Êvar baş. Bi rastî gotinê Doktor Kawa hindik ma ez nama xwe û ez tevlî encûmenê bibim. Di behweriya min de divê em hinkî musarehe bi hevdû re serîh bin, em gotinê gotinê yanî wilo mezin û qelew em nima bêjin ji ber ku em di wextekî de wextekî praktîk in em divê her tiştî gor tiştê ku yanî tê xwestinek bêjê. Çima rola ciwana nema kak Dilbixwîn ji xwe tiştê ku encûmen bi ser ket di diwarekî tenê de bi ser ket. Ew laşê mirî bi rastî ji roja çêbûye heya anha tenê karîbû wan pêşendanê ku ciwan derdketin wan pêşendana bisekinênin bi gelek riya û gelek dokoment di cem min hene û çawa kirin mixabin. Lê hêviyê min bi rastî di encûmenê de tune ne ji ber ku Tu guhertin cem xwe çê nekir yanî bi eksî veqan partiyê ku li welatê li derve û çawa berî ku kongira çê dikin çawa danûstandinê dikin dil bixwîn tu baş li Elmanya mayî û tu zanê rewşa kongira li partiya çawa ye çawa dikevine nav milet de çawa istiftaata çê dikin mixabin ev 11 sal hîna berdevkekê vê encûmenê tune ye hîna Em bêjin yek nerîn tê de li ser tiştê wek meselen dagerkeriya ku li bajarê kurdî bûne hîna tu zanê ku li ser va tiştê mesîrî tune ne. Bîrûwek ji bo girtiyê kurd li cem hemû aliya tune ye. Rûpelek wên tune ye. Ev yanî esasiyatê ku ku laşek mucered bixwaze îro ava bibe yan salek dî ava bibe Di behweriya min de veqan awa qezenc dikin, van şirûta pêk tênin heya ku berê xwe didin gavê dî. Lê em hemû jî zanin çawa enekesê bi bi ecele xwest xwe ava bike û çawa xwest beriya wêne teb'an ew mecmû'il ehzab bû. Ji ber dît fi'len pêwistîk heye çêbibe. Ew pêwestî ne ku berjewendiyê milet dixwest pêk bêne, na, nexêr. Ewana Xwestin ku ew karê xort kirin. Xort kî bûn? Xort jî zarokê vê tevgerê bûn. Dîtin qelsbûnek heye partiyê Kurd bi rola xwe nalîzin, wan ciwana xwe dan hev û xwîna xwe xistin destê xwe û daketin kolana û rojekê ji roja jî nebûn alternatîvek ji partiyê Kurd re. Lê ev ciwamêr hatin û xwe dan hevdû piştî hevalê wan dev ji wan diqeriyan Piştî gelek serkirdeyê wan tevlî peşendana dibûn lê bê biryar. Hûn hemû jî zanin ev tiştê kevin gelek giring e yek behs bike ji ber ku dibêjin destpêka her tiştek nedurist netîca xwe û encamê xwe jî wê nedurist bidê. Çawa şeş partî hebûn û li yê alî dî 11 partî bûn li tevlî PYD'yê û çawa ew biryara ku min û wana me gelek guftûgo bi hev re dikirin ku biryara di pêşendana di destê wan hevrêza de bê Lê ew şertê wan ê esasî go ew biryar jî ji destê xorta derkevê û her wiha jî gelek hevrêzê wehmî çêkirin alîkariya mewdanî didan. Wê kaw Doktor Kawa wê bêguman bersiva we bide lê em behsa tevgera ciwana bikin ciwan jî bi xwe bi hev ketin ha yanî divê jî hemû tiştî nexe estê ENKSê ciwanan jî li hev nekirin ciwan jî perçe bûn bi hev ketin hev qebûl nekirin ev jî problemek bû. Ji rojekê ji rojan em dikarin programeke li ser vê mijarê jî taybet çê bikin. Rola ciwanan tabiiye tabiiye bi rastî niha rola ciwanan di ENKSê de nemaye ez dixwazim vê bizanibim. Yanî ciwan bê însiyatîf in bê rol in ji roja yekemîn de tune ye. Roja xorta ji yekemîn roja yekemîn de tune ye. Problem ciwan hasil sebeb ji ber ku dexit li ciwana hat kirin û tu dibêjê ew bi xwe bi xwe bi hev ketin rast e. Ji ber dema ku tu di malek feqîr de bê û şirûtê jiyanê pêk newin tu dimezêne jin û zilam jî bi hev dikevin. Kes xwedî li van ciwana derneket. Dil bixwîn, dev ji karê ciwana biqer. Li vê Almanyayê me meşin çê kirin, girêdayî bi Sykes-Picot û referandom de Encûmena Kurdî şerê me dikir û name ji ji serokê encûmenê re dihat digotin hevalê xwe tevlî wane bin, dixwazin bibin alternatîv. Em naxwazin her tiştî ew bêjin. Ji ber ez rêz û îhtîramê li programê te digirim. Ez naxwazim ji mijarê derkevim. Bes ji roja yekemîn de encûmen didît çi laşekî aktîv heye, Digot ev ê bibe alternatîf ji min re, ev ê bibe bedîl ji min re. Baş. Metirsiya wê tim xurt bû. Baş. Yanî. Baş e. Ev xal, xalên gelekî girîng in. Hem te hem jî kek Adnan Murad we behs kirin. Doktor yanî enekesê kê xwestiye gavekê pêş de bavêje enekesê rê li ber girtiye. Û û enekesê tenê li li Qamişlî û li Dirbêsiyê û li Hesekê wan deran maye. Enekesê li Kobanê tune, enekesê li Efrînê tune. Enekesê li ku derê ye? Ne berê jim go ewelen tecrüba me siyasî gelek kêm bû û lilesef yanî enekesê înîkasa Tecrübeya siyasî doktor 1957 de tecrübeya siyasî ya Kurdê halekî lokal bû halekî mehellî bû rast bû ehzabê siyasî bûn bes ne wilo heyanî heyanî me qediya xwe bi muarada erebî sûrî me nedabû naskirin yanî gelekî em hebek Em bêjin muxlaq bû yanî ew bû mehellî bû. Ne. Û ji ber vê go ev şoreşa Sûriyê hat lilesef yanî diyar bû qiyadatê me ne mulaim bû ku karibin muwakeba van guhertinê nû bê kirin. Yani ne bes qiyada enekesê. Gencê me jî ne muwakib bûn ku karibin vê bikin. Û muarada Sûrî jî ne muwakib bûn. Û ji ber vê teqrîben feşelekî am hat kirin. Û ne jî rejîm ew rejîm bû karîbû îstîaba vê şoreşê bike, ew jî çû terorê û irhabê û kuştin û tedmîra Sûrî bi şeklekî giştî. Ve ji ber vê yekê bi rastî jî dibê ku ême em em teşaum mar çê nebe yanî dibê ku em ev laşê ku hene em bitewirînin, em bi kar bixînin. Yanî ene kesê wek hûn dibêjin ew ende lawaz bû. Yanî ji ku karîbû bergiriya xorta bike. Ma xort ê ewil bûn ew bûn derketin. Lê xort germ bûn di nav de bûn ene kesê çima cihê xwe negirtin. Çima cihê xwe negirtin xort derketin derve çima karê xwe betal kirin. Baş mal Ewropa jî ene kesê nayê li kar bikin. Mal Tirkî jî nayê li kar bikin. Mal Kurdistanê jî nayê li kar bikin. Yani eger ku zembê ene kesê hebe zengê xort zembê xorta jî heye. Yani zembekî am giştî heye dibê ku em vê rexnê giştî ser hevdû qebûl bikin bi rastî jî tiştek nû ji me re lazim e. Baş hûn qebûl dikin ku enekesê li li aliyên din yên Rojavayê Kurdistanê hema hema bêje tune ye mesela li Kobanê li Efrînê li deverên din e? Li Kobanê hûn zanin DAIŞ wê dagîr kir pişt re ew şerê gok tê çêbû tehcîrekê em bêjin bi komel Kobanê hat çêkirin lê dîsa hêdî hêdî him ehzab û him Enekesê vegeriyayî Kobanê ofîsa xwe heye lê hûn zanin li bin çi fişar û çi lêdan û li ser destê em bêjin hukm emr el waqi de çi çi zilm û zorê dibîne yanî bi rastî ew jîngeha ku li welat heye nehêle enekesê karê xwe bike ber ku tu ofîsê wan nemane carek û du car û sê car nehatî şewitandin mane hûn bi xwe di exbarê xwe dibînin Got çi bi serê enekesê tê kirin. Ji ber ku em em herekekî siyasî ne. Ez ê werim tamam. Ez ê werim ser meseleya hebûna yan jî mayîna enekesê di îtîlafê de. Kak Adnan çi dibêjî yanî di berjewendiyê ji ber ku ev mijareke gelekî tê gotûbêjkirin. Di berjewendiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê de ye ku Encûmena Kurdî enekesê di îtîlafê de bimîne? Kak Dilbixwîn, em nabên ino ene kesê wextê jî îtîlaf kişî yan nekişî. Mesele dibê di her ciyekî de mewqîfî xwe hebe. Eger mewqîfî te tune bî, meşrûî te tune bî, tu tune ye. Dibê meşrûekî xwe zelal hebe, ru'yek xwe zelal hebe, deynê pêşê îtîlaf. Tu min qebûl dikê wek şerîk dibê ev kar ez bikim. Tu min qebûl nakê wek şerîk. Û tu min tehmîş dikê, mucered tu ratibê min didê min. Û ez wek muwezefkî li cem te ez wê li ser xwe qebûl nakim. Dibê ev mewqîf li pêşiyê îtîlaf were gotin. Ez şirîkê te me, îzan li Efrîn jî ez şirîkê te me. Dibê mekatibê me hebin serbest bin, dibê quwet hîmayê ji mekatibê min re hebin ji hikûmê li mueqetê de. Dibê bi îtîbar ke îtîlaf xwe kirî xetaekî siyasî ji va quwetê li Efrîn re bi navê Cêş el Wetenî. Ê temam gi tu jî ciz'ek jî îtîlaf e. Gi tu xwe nabînê wek xetaekî siyasî li ser ev kesê bi navê Cêş el Wetenî li Efrînê. Demek wê çaxê dewrî te tune se jê bikiş baştirî tu tê de û tu dibê şahê zûr ji wan re. Yanî tu tecmîl dikê sûretê wan li Efrînê ne we ye. Tu mucered bibê şahê zûr wella îtîlaf û menatiq muherrera çê kirine û em şerîkê wan in ne we ye. Menatiq muherrera bûye menatiq mudemmera. Tiştik ser bi hev de nehêştine, ji diziyê, ji talankirinê, ji kuştinê, ji revandinê, ji her tiştekî û berdewam in di karê xwe de. Dibê hedik ji va tiştî re bê danîn. Dibê eger di îtîlaf de dimînê, bi şert û merc bimînê. Ne mesele wela ez di îtîlaf de me û ez derim lijna distûrî û ez derim her derekê demek ev ser ketime. Na, tu bi ser neketî, te Nesrul Mubîn naniye. Wek berî çend roja li Facebooka ez dixwînim, Wella Cama El Hurra Luga El Kurdiyê da xistî dewrak vekirî. Ev çi dewre vekirî? Nîzama Sûrî jî gotî di mektebê xwe de ez ê du saet mesmûh in ji Luga El Kurdiyê re. Evana ji destpêkê de wextê qebîl nekirine. Yanî cama dibê îhya el lugat. Ev luga Suryanî da xistine, Aşûrî da xistine, Turkmanî da xistine. Çira Luga El Kurdiyê ji bîr kirine ji destpêkê de daxin heta bi ana hîn şer û mer û dengkirin û Mujtema medenî kê bê wê mihana kir û kesê siyasî ev kar nekir û Meclis Wetenî kê bê min kir ne Nesr el Mubîn e. Eva dewrak bi zimanê kurdî camia vekiriye. Camiat lugat li Helebê ji berê de lugat kurdî ye. Çima ew camia xas e ne camia dewletê jî yanî ya. Camia bi ser hikûmê camia hurra bi ser îtîlafa ye. Destpêkê de çira hesabê kurdan nekirin. Ji destpêkê de çira danexistin. Demek dewrî te tune. Eger dewrî te ke tune bê Tu jê bikişê ji te re eşref e yanî. Tu çi dibêjî Şepal çi dibêjî yanî mayîna ene kesê di nava di nava îtîlafê de bi rastî pêwîst e? Taban ez nerîna xwe dibêjim ti pêwistiya wê di nava îtîlafê de tune ye ji ber ku ene kesê roja ewil got got ez xisûsî ke ez tê de bi kar tênim kanî ew xisûsî Ez dixwazim vê bêjim, dema ku bîrûwek wê tune ye li bajarek wek Efrîn, dema ku di komîtê destûrî de kesek tê hilbijartin ji wan û ew bi xwe jî zanin yanî encûmena herî xwedî hêz û xwedî partî û xwedî ew di îtîlafê de ev encûmena kurdî ye. Ev êdî tir bêhtirê xwe kesayetî ne, mezinê eşîran e, nizanim çi ne. Tu rol ji wan re nehiştine bi rastî û nikarin yanî ez wanakê nalûmênim ez wan ne ew dikim nikarin zêdeyî vê ewê jî bidin fe di behweriya min de hema wek ereb gotiye hîfaz ala ma el wecih yanî rolek baştir bikin ji ber ku heta roja îro ev ji 2013 14 de îtîlaf heye hîna rêke dublomasî bi welatekî re venekirine yanî anha dema ku em bêjin ka kî dostê Welatek dostê encûmen heye tune ye. Diçin Rûsya jî bekî çend carek çûne li va welatê dî lê wek dostek fi'lî ku karibê kongirê wa çêbike, alîkariya wan bike, doza wan bixwe yanî ev ev nerîna wan ya siyasî ew bike tune ye. Heta anha jî diçin wan civatê îtîlafê Tiştê ku biryar tên standin dema ku dijî em bêjin berjewendiyê kurdî bê dibê wela ew bêhtir in, em ne hazir bûn di civata de, bersiva wan jî ji xwe hazir e û kes wek wan jî nizanê bersiva bidê mixabin. A ez vê dixwazim bêjim yanî kak Dilbixwîn ez dixwazim tiştek muhim bêjim ne tenê di îtîlafê de ji roja yekemîn de şoreşa Sûrî rabûye heta anha Nerîna encûmenê tune ye di bi şeklekî zelalî wek ew hevalê me, dostê me ji Efrîn gotî. Yanî di çûna li cem rejîma Sûrî nizanîbû teserûf bike. Di şoreşa Sûrî de di pêşendana wana de nizanîbû te çawa ew bike. Di çûna encûmena Sûrî de ya berî îtîlafê de bersiva wê gelekî Yanî mutexir hat. Di îtîlafê de heta roja îro jî em zanin yanî çend çendekî kurd cih girtine ji dûr de lê ew rol tune ye. Nerînek zelalî bi nisbetî encûmenê di rewşa kurdê Sûrî tune ye. A dî ez dixwazim bêjim kak Dilbixwîn yanî çend sala em ketin mijara de. Kawa Ezîzî eger. Bes ji kerema te kak Dilbixwîn, çend sala diketin mijara ku peyede û desthilate û bi rejîma Sûrî û nizanim çi. Carek carek min ji wezara derve ya Almanî pirsî min got win çima yanî hewl nadin ku win alîkariya encûmenê bikin. Ji min got ku em tiştekî ji vê encûmena Kurdî fêm nakin. Yanî dibêjin peyedê zilamê rejîm in, Çek wana ji rejîm standine û eynî roj de tên dixwazin rêkeftina bi hev re bikin. Rast e wê ana Doktor Kawa bêje min ji bo mala kurdî û avakirina mala kurdî ye. Gelo dema tu dibêje filan kes tîror e û tu dibêje ew zilamê rejîm e û çek ê rejîm in. Tê çawa karibê mala kurdî bêkî wilo re ew bikê? Delîl ku ev nerîn kak Dilbixwîn ne zelal bû. Baş e Doktor çi dibêjî? Gelek tişt hatin gotin û pirsîn û hûn dibin yanî dibin barekî giran da me bi rastî. Ez dixwazim ji te bibîsim. Yek yekem xal meseleya îtîlafê. Mesela îtîlafê bi îtîlaf qewarekî siyasî ku dinya îtîrafê pê dike, rejîm li bin îşrafa neteweyên yekgirtî bi îtîlafê re danûstan dikin bo çareseriyekî siyasî a muşkila Sûrî giştî. Yanî ev emeliyê siyasî ye, ev prosesa siyasî ye. Yanî hebûna me di îtîlafê de em di prosesa siyasî a tevgera Sûrî de ne. Mesela îdara zatî dike û nake nikare bike wê. Baş e ema hûn dibêjin mesela mesela dibêjin eger ev her du camêr dibêjin. Eger hûn îtîlafê de man jî xwedî rol bin. Xwedî hêz Em vê dibêjin. Xwedî gotin Em vê dibêjin. Problema we ew e hûn lawaz in di îtîlafê de. Meşakilê li ser enekesê terakum tê diçê bû hebekî. Yanî di vî kongrî de nikare hemû meşakila çareser bike û heqekî şer'î jî yanî. Lê hinek mesail hene dibê ku çareser bike. Mesela li îtîlafê. Xwedî Vê gotin neqlê dibê ku xweşik bê diyarkirin. Tu di îtîlafê de bi, xweşik di îtîlafê de bi. Yanî kurd dibêjin ku diket dîlanê xwe bihejî. Xwe bihejî. Ne? Xwe baş birexisî. Dibê ku xwe bihejî. Xuda tu di îtîlafê de bi, di îtîlafê de bi ji terora fikrî PKK netirse. Tu ne xelet got di îtîlafê de. Hebûna me di îtîlafê de tiştekî stratejî dibê ku em biparêzin vêna. Lê dibê ku ez îstîfadakî mezin ji îtîlafê bikim ne bes hemû lom û xerabiyê îtîlafê werin ser min û ez jî deng nakim ez nikarim dîfaa xwe jî bikim. Yanî îtîlaf ji me re gelekî dirorî ye, stratejî ye, emeliya siyasî ye, em di emeliya siyasî de ne û dinya giş tekîd dike. Çareseriya muşkila Sûrî çareseriyekî siyasî ye û ew jî di mufawedatê îtîlafê û nîzamê de ne li bin îşrafa Umam Mutehîde. Dal ew heyet tefawud e yanî heyet tefawud jî îtîlaf îtîlaf beşeke ji vê heyet tefawud yanî qas jê muarada muxtelef ev muarade jî wê pê muarade nîne yanî ya dibê til cem nîzamê bi ya dibê til cem vê muarade. Baş e hûn çima nikarin bibin hêz meselen Şepal çi dibêje dibêje Hêza rêkxistinkirî di nava îtîlafê de ENKS'ê ye. Em dixwazin ku bikin ev e. Ev 5 sal e ku kongreyê ENKS'ê çênebûne, meşakil terakum tê çêbûye. Ji niha û pê ve her şeş meha ye kongreyê ENKS'ê çêbibe. ENKS'ê wê karibe hinek meşakil hena çareser bike. Lê bi reya min î şexsî ev qonaxek guhastnewe ye. Merhelekî întîqalî ji bo ku em karibin muşkilê xwe çareser bikin li mehê bê de. Yanî ne piştî kongir dibe ku bi rastî ehzabê kurdî Hemû mukewînatê hundirê ENKS'ê bi cidî karekî bikin ku ENKS'ê karibe ser nigê xwe bisekine. Karibe ciyê xwe dagire û ew nama dîrokî ku jê tê xwestin dagire. Wê bikaribe? Ez wasiq im wê bikaribe û wê bibe wê bibe ber ku ti alternatîva ENKS'ê di qediya kurdî de tune nike ku dil bixwîn. Ku pêk neyne yanî van guhertinan pêk neyne. Bawer nakim ku yanî eveya qediya kurdî yanî hemû hêzê zîndû ku dawa çareseriya kurdî çareseriya mişkila kurdî dikin di Sûrî de ew di indirê ENKS'ê de ne. Yanî ku ENKS'ê çû qediya kurdî jî nane. Wiha ye bi rastî. Ez bi raya min ew e. Bi vî rengî ye kek Adnan yanî ENKS'ê nema pirsa kurdî jî namîne li Sûrî? Bi kurtî. Hemû di deqê min mane. Hemû di deqe ne ez. Kek zor bi kurtî. Na lijna destûrî heye û heyet tefawud heye û filan heye. Ev heyet tefawud û lijna destûrî ji çar pênc minasatê. Çima meclis wetenî nikanê bi laşakî serbixwe têkevê heyet tefawud yan ne ne bi rêya îtîlaf. Nesit Moskow, Qahîra wana serbixwe ketine heyet tefawud û wextê îtîlaf şirûtê min bi ci nîne dibê ez jê bikişim wek laşakî serbixwe bikevim. Ev karê dibe û karê xwe serbixwe bikim bi dewletê di alemê re. Belê. Xwe bidim naskirin. Okey. Şepal, tu di wê qenaetê de yî ku tiştên em niha gotûbêj dikin di kongreya çarem ya ENKS'ê de guhertin çê bibin bi kurtî ji ber ku gelekî kêm ma dema min. Nexêr, ji ber ku heta anha dibêjin 51 sedî kesê serbixwe ne û tu jî zanî û ez jî zanim encûmen hemû partîk du partî vê rewşê temaşe kar tênên. 51 serbixwe û gotina serbixwekî tune ye û hemû jî hatine hilbijartin di partiya de. Ti hêviyê min tune ne hêvîdar im encûmen bi ser kevê dîsa ez xwe lawê vê tevgerê dibînim, lawê vê encûmenê dibînim lê Ez bi hêvî me ku Dektor Kawa yanî bi qenaet bêje ji ber ku ez gelek rêz û îhtîram ji Dektor Kawa re digirim. Dema dibêje ku enekesê nebê qediya kurdî tune nexêr. Dektor Kawa jî ez bahwerim vê gotinê ji dilê xwe nabêje. Lê tişkî tebîî ye propagandeke hizbî çêdike ew bi mafî wî ye. Hêvîdar im, hêvîdar im ku em bi zelalî, bi şefafiyet danûstandinê bi hev re bikin. Dîsa ez dibêjim ti hêvî di encûmenê de tune ne ji ber ku eynî ew mî jî ew seqafet e. Gelekî spas Doktor. Gotina dawî didin te. Bi rast. 20 saniye te hene. Bele, 20 saniye min hene. Ene kesê nûnera qediya Kurdî yê li dervî welat û ew e ku li Îtîlafê û li bin îşrafa Umma Mutehîdê de qediya Kurdî diparêze û mafê gelê Kurd diparêze û li ser destê ene kesê ku mafekî destûra Sûrî nû dibê nivîsandin wê ser destê ene kesê be. Gelekî spas Doktor Kawa Ezîzî, Serokê Nûnertiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê, her wiha Ednan Murad, parêzer û kesayetiya Efrînî, Şepal Îbrahîm jî çalakvanê Kurd ji stûdyoya me ya Dusseldorfê mîvanê me bûn. Mala wan ava, mala we jî ava be temaşevanên hêja ku we heta niha li me temaşe kir.